Mezlûm Ebdê nikare ne awamira bide, ne fermana derxê û ne fermana bide ciwanê şoreşgêr. Ciwanê şoreşgêr diyar e yekser rasteqêne bi Qendîl ve girêdayîne. Temamen îro me li Mehbaş guhdarî dikir, dibêje li Eqd el-Îctîmaî em lêvegerê çê dikin û em ê nû bikin û piştî sersalê em ê Eqd Îctîmaîya nû çê bikin. Behsa ciwanê şoreşgêr dike, tiştê taybet di Eqd el-Îctîmaî de. Cihê jinê cihekî taybet e di Eqd el-Îctîmaî de. Cihê ciwanê Eş-Şebîbe Sewrî ye. Eş-Şebîbe Sewrî ye heyeke ne aîdê rêveberiyê ne di Eqd el-Îctîmaî de rêveberiya xweserî el-Îdare Zatiye ne museytir e li ser wan e, ne xwedê biryar ye. Biryara wa ne ji îdara zatî ye. Mehbaş şerh dike Eqd el-Îctîmaîya nû ku îtîmad bikin cihê el-Şebîbe Sewrî ye dibêje aîdiya wa ya îdarî, tenzîmî îşê rêveberiyê jê nîne. Cihekî dî ye nikarê bêje ci aîdê ku derê ye.